Li Rojavayê Kurdistanê ciwanên şoreşger yên ser bi PKK'ê ve di xapandin û jirêbirina zarokan û ciwanên jêr 18 salî de leşkerkirina wan berdewam in. Di kurtevedyokê de medyaya PYD'ê belav kiriye ku ciwanên şoreşger cihekî fêrkirin û perwerdekirinê ji ciwanan re li gundewarê Dêrikê vekiriye. Li gorî kurtevedyoyê û nerîna gelek çalakvanên Rojavayê Kurdistanê diyar dibe çawa bi reqs û dîlan û stranên şoreşgerî û cihê goncaw ji bo hiş şuştinê zarok û ciwanên jêr 18 salî ji rê dibin û felsefeya xwe di serê wan de diçînin û tevlî leşkeriya neçar dikin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in, ti carî namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. معسكرنا الصيفي الأول اللي افتتحناه هاي السنة برعاية هيئة الشباب والرياضة بالاشتراك مع هيئة الشباب. معسكرنا يضم كل الفئات الشابة، نشاطات ترفيهية، يضم النشاطات الرياضية، نشاطات الألعاب الفردية، الشطرنج، سياقة الدراجات، الرسم. عيونك يا ابو خالد، عيون ابو رجب.